Merheba ji te re. Merheba ji te re mamoste Gulê. Tu çawa yî? Ez baş im spas. Tu çawa nî baş î înşellah? Wele ez jî baş im şikir ji Xwedê re. Û em piçekî te nas bikin bire tu kî yî, tu çi karê dikî? Baş e. Ez Brett im. Ez li Amerîkayê dijîm. Ez endazyarê komputerê me û ez 62 salî me. Erê. Min keçek heye. Erê. Û ez ji hînbûna Kurdî kêfa min gelekî tê. Erê û bawer im tu bi gelek zimanan dizanî. Tu kîjan zimanan dizanî? A, ez yanzdeh zimanan, ez bi yanzdeh zimanan dizanim. Erê, kîjan? Ez li Franseyê ji dayik bûm, loma bi Fransî dizanim. Erê. Û ez ji zaroktiya min, ji zaroktiya xwe Îbranî hînî bûm. Erê. Loma bi Îbranî dizanim. Erê. Û Erebî, Zbanyolî, Zbanî, Almanî, Portugêzî, Îtalyanî, Şînî, Amharî, zimanê Etiyopya. Îdîş, Îdîş bi rastî Almanî ye lê zimanê Cihû yên Ewropa. Erê, erê. Û tiştek bala min dikişîne. Û zimanê Kurdî. Û Kurdî ve bû 11. Û Îngilîzî ji te got. Û Îngilîzî û belkî yek min ji bir kir. Temam. Û ferqa Yanî di navbera Îbranî û Yîdîş de gelek ferq heye? Erê, ji ber ku bi rastî Yîdîş Almanî ye. Erê, lê min got belkî sentaksa wê, peyvên wê bi Îbrankî bin. An na? Rast, rast nîne. Peyvên wê bi Îbrankî ne, lê sîntaksa wî bi tevahiya ji Almanî tê. A, min fêm kir. Loma wekî peyvên erebî di kurdî de hene. Erê. Peyvên îbrankî di îdîş de hene. Erê min fêm kir, min fêm kir. Gelek spas. Gelek baş e. Û tu çima kurdî hîn dibî? Ez bi rastî nizanim. Min zimanê Kurdî min zimanê Kurdî bi tesedûfî kifş kir. Ez ê te li ku kifş kir? Li ku? Li ku? Ez li gel rêxistinekê li Başûrê Kurdistanê alîkarî alîkarî dayîm û ber bi ber bi vê serboriyê ve min zimanê Kurdî û çanda Kurdî û wêjeya Kurdî kifş kir û niha ez nikarim bisekînim. Erê, tu her dim dixebitî, her tim. Kurdî dixebitî. Ez şeş caran her hefteyê dersên Kurdî online dikim. Erê, erê. Yanî hefteyekî de şeş saetan tu Kurdî dixebitî. Rast e, rast e. Gelekî baş e. Erê, kêfa min, kêfa min gelekî ji zimanê Kurdî tê. Erê. Bi taybetî, bi taybetî ji gotinên pêşiyan Kurdî Erê. û jî ji romanên Kurdî. Erê, te ji min re got tu pirtûkekî dixwînî. Kîjan pirtûk bû ew? Nivîskarê Kurdî yê bijarte yê min Lokman Polat e. Ji ber ku ez dikarim ez dikarim nivîsê wî fehm bikim. Lê vê hefteyê min nivîskarê Mehmed Uzun kifş kir. Erê. Û min peyda kir ku ez bikarim jî nivîsê wî fehm bikim. Erê. Loma niha ez pirtûka wî dixwînim. Hemû tişt e. Erê. Hêsan e. Û wekî din tu kî dixwînî? Yanî te behsa Lokman Polat kir, te got Mehmet Uzun û te carekî gotibû ez Nûdem Ey Nûdem Hezex. Erê Nûdem Hezex te got ez dixwînim. Ew çawa bû? Lê pirtûka wî ji bo min ne ewqas hêsan e. Ez yek hefteyê pirtûka wî dixwînim û heta niha min tiştekî fehm nekir. Tu dizanî Lokman Polat li ser Twitterê belkî van gotinên te bibihîze wê gelekî kêfa wî were û belkî Nûdem Xezex jî bibîne û kêfa wî ney. Ez ê baştir hewl bidim. Na zimanê wî piçekî zehmet e ne ji ber te ye. Erê zimanê wî piçekî zehmet e. Ez ê divê pêş bikevim. Hê tu gelekî pêşketî ji xwe. Erê gelekî baş e. Û pirseke din jî bipirsim. Okey rojê ku tu naxebitî tu çi dikî? Tu rojeke xwe çawa derbas dikî? Erê roja rojan ku ez naxebitim piraniya caran ez li bîskletê sewar dibim sewar bim lê car caran ez li hevalan serdan dikim. Û bi rastî jiyana min bi rastî jiyana min ne ewqas balkêş e lê ev du tiştan ez dikim. Gelekî baş e bisiklet ji bo laşê te gelekî baş e. Û heval jî ji bo te. Erê û te got ez ji zaroktiya xwe ve zimanê îbrankî dizanim. Erê. Malbata te cihû ye tu jî cihû yî. Rast e. Erê û rîtuelên cihûyan çi ne birêz? Cihûyên Amerîkayê çawa dijîn? Çi dikin? A çi dikin? Bo nimûne Di zaroktiya me de em li zivistanê Emrîkî diçin û piştî nîvro em li zivistan em li dibistanê erê ne zivistanê em li dibistanê îbrankî diçin. Beriya nîvro Amerîkî û piştî nîvro ya îbrankî. Erê wekî ku ez difikirim ku zarokên Kurd li Swêdê jî dibistana Kurdî diçin. Li dibistanê Kurdî dixwînin. Ez sîstemê baş nizanim lê ez dizanim li Almanyayê hin dersên wan ên Kurdî hene. Yanî wek Almanî matematîk û Kurdî heye. Erê. Erê tu dizanî li Tirkî û li Bakurê Kurdistanê Havînî zarok diçin mizgeftan. Ji bo xwendina Quranê, ji bo tiştên misilmanî, îslamî. Erê, erê. Dişibe wê piçekî. Erê, zarokên cihû li Amerîkayê jî havênê ber bi kampan ve diçin. Erê. Ji ber ku li dema zivistanê û li dema biharê ber bi dibistanê Îbrankî ve diçin. Erê. Lê kêfa wan ji vê yekê naye. Erê ji ber ku zehmet e du mekteb du dibistan bi hev re pir zehmet in. Yani erê Erê ji bo zarokan gelekî zehmet e. Erê û bawerim piçekî hişk in. Yani rê û rêbaz hene û ji bo zarok dixwazin bilîzin. Erê ji ber ku zarokek fêm nake. Erê. Fêm nake çima ev giring e. Erê, ji bo zarokan ziman jî fehm nakin. Yani İngilîzî an jî İbrankî ji bo wan belkî heman ziman ferq nake kîjan e. Hîn dibin hêdî hêdî. Erê ji bo zarokekê çandek çi ye? Lîstik ji çande mühimtir e ji bo zarokê. An jî bi hevalan ve wext derbas kirin. Erê. Erê gava ku em dê û bavan in em fehm dikin ji bo çi çandek giring e. Erê. Lê wekî zarokan em fehm nakin. Erê rast e. Û pirseke din li Amerîkayê gelek cihû hene? Ne ewqas gelek, ez dibêjim 6 milyon hene. 6 milyon ne hindik e. 2% hene. Yani li gorî erê li gorî serjimara Amerîkayê hindik e lê ji bo cihûyan baş e. Erê niha hejmara cihûyan li Amerîkayê 6 milyon e û hejmara cihûyan li İsraîlê 8 milyon e. Erê, xwendekareke min heye li İsraîlê. Erê wê jî gotibû 8 milyon. Erê. Erê balkêş e. Erê. Û tu dizanî Kurdên cihû jî hene? Erê li İsraîlê 200,000 Kurdên cihû hene. Û nêzîkî Jerusalem dijîn. Erê û tu qet hatî Kurdistanê? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Ez heta niha serlêdan nekir. Lê ez gelekî dixwazim serdana Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bikim. Û piştî koronayê ez ê werim. Erê were Mêrdînê, were bi mêvanê min. Erê ez dixwazim serdana Mêrdînê bikim û jî serdana Wanê bikim. Erê Diyarbekir tu naxwazî? Jî. Diyarbekirê jî. Ji ber ku Diyarbekir û Mêrdînê xwarinê gelekî xweş hene. Lê li Diyarbekirê min hevalên tune ne. Heval em dikarin bibînin. Hemû hevalên min an jî ji Mêrdînê dijîn an jî li Wanê dijîn. Erê Wan jî gelekî xweş e. Erê ji ber ku behra wê heye. Erê gelekî dixwazim behra Wanê bibînim. Erê gelekî mezin e û xweş e. Ez jî çûbûm beriya sal du sal ez çûbûm xweş bû. Erê paqijê ava wê gelekî xweş e. Erê gelek Kurd ji bo betanî. Ez wisa bihîstim. Erê te jî û Dêrsim heye tu naxwazî here Dêrsimê? Jî dixwazim. Em te bibin her derî. Erê jî ez dixwazim her bajarê serdan bikim. Erê çima na em dikarin. Yani tu dikarî werî vir û paşê em bi hev re bigerin an jî em te bişînin wan deran tu çawa bixwazî. Ser çavan ser steran. Ser serê min. Erê biret ez dibêjim civatekî gelekî xweş bû. Erê Kurdiya te maşelle. Û gelek spas ji bo te. Pirsên te hene an jî tiştekî ku tu dixwazî bibêjî heye? Hevdîtina te ye. Erê mala te ava. Li xwe baş binere û qewet be ji te re. Okay, gelekî spas mamosta bi xatirê we. Erê em ê hevdû bînin bay bay.